Birêz Seîd Cirdo, Serokê Desteya Bilinda Bingehê Lalişê Rewşenbîrî li Baedrê digel me ye. Kak Seîd, hûn bi xêr bên. Helbete ji ber ku tu mêvanê me yî li vir, em ê behsê bi Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikeyn. Tu zanî li wir Kurd hene, di nava Kurdan de Musulman û Êzidî hene, bi sedan malbatên Êzidiyan hene û di çarçivê ev eqliyet û zihniyeta van grûpên çekdar kesê bi qeder pêkhateya Êzidiyan qurbanî nedaye te dît çawa hatine cînosayîdkirin. Dibe metirsiya yekê li ser wan be. Kewata peywendiya telefoniya Serok Barzanî û Ehmed Şer re jî hebûye. Ev e heta çandê pêşhatekê cihê piştraskê ye gelo. Tu rewşê çawa dibînî? Belê, pêşekî spas ji bo vê derfetê û silav û rêz ji bo bînerê kanalê Kurdistan 24. Spas. Helbet piştî helweşiyana rijêma Sûrî û hatina rijêmeka nû em wisa bi hêvî bûn ku êdî delîve bireqsê bi zimanê diyalogê hemû pêkhatêt Sûrî mafêt xwe di rewa şa bibin wan jî miletê Kurd û hemû pêkhatêt diyê Sûrî lê mixabinî ve li demekî nizîk de kiryara wisa xweya kir ku bahwerî vê rejêmê nîne dema hêrişêt hovane kirîne ser Elewiya û Dirûza û nuha jî ser miletê Kurd û bi taybet li bajarê Helebê herdu texêt Eşrefiye û Şêx Meqsûd ku jimareke zor a miletê Kurd bi giştî tê deyne û ji wan jî 1200 xêzanî Êzîdî ku metirsiya qirkirinê yan îbadekirinê li ser heye û îbade li pê îbade cînosayda Şingalê û paşê Efrîn û nuha jî Heleb û bêguman heka Heddek yan ji van yan sinûrek ji van kiryarê tovane re nehate dayîn ji aliyê civaka nêvdewletî ve renga ev grûpêt şerxwaz li ser kiryarê xwe tovane berdewam bin. Sebaret wê peywendiya têlefoniya Ehmed Şer'e digel cenabê Serok Barzanî jî bi hîvî ne ew soza ke daya cenabê Serok Barzanî ku mafê miletê Kurd û hemû pêkhatê Sûrî î parastî bê û wekhevyek hebê bê ferq û cidayî li nêv hemû pêkhatê Sûrî de bi hîvî ne ew soz bikeviye warê cêbicêkirinê de. Lê nuha wekû Hisinî ye divê serokê Sûrî emir li hêzê xwe bike ku êdî operasyona xwe ya leşkerî rawestînin û zimanê diyalogê dest pê bike ji bo çareserkirina Belê belê birêz Seîd helbete welatekî aram. Pirs pirsgirêka îro nîne, pêtirî şeş mehan e ev her du taxa ku bi sedhezaran mirov tê de dijîn li dorpêçeke metirsîdar de ye. Bi tu awayekê xwarin, mazot, sotemenî, vexwarin heta daw û derman jî nagehîte wan. Û niha di şert û mercên dijwar de ne, şer heye, nexweşxane têne topbarankirin, bombebarankirin, ev nexweşxane gelekî ji wan ji kar ketine, bi dehan hawelatiyên sivîl birîndar in. Yanî rewşeke miroviya metirsîdar heye. Ew ê li wê re heye komeke asayîşên hundirîn her ji xelkê van taxan e, xwe û cihên xwe û îtir dam û dezgehên xwe diparêzin. Kewata eger careke din şer dest pê bike ku hemû awayekê berevkariyên artişa Erebî ya Sûrî hene di nava van grûpan de, tu rewşê çawa dibînî gelê? Aya dibe karesateke mirovî li pey be? Helbet li vê derê erkê civaka nêvdewletiyê bi taybet senterê biryarê ji wan jî Amerîka, Brîtanya, Fransa ku givaştinekê li rijêma Sûrî bikin êdî dev ji van kiryarê dina mirovana berdin û rê li ber harîkariyê di mirovayetî jî Bête vekirin ku bigehiya xelkê me li wan herdo texêt bajarê Helebê. Bêguman dorpêçkirin û nehêlana gehiştina harîkariyê di mirovayetî ev jî new'e tawaneke dijî mirovayetiyê ya rijêmê bi kar tînê. Loma fere li ser civaka nêvdewletî û layenet peywendîdar ku givaştineke mezin li ser rejêma Sûrî bête kirin êdî dev ji van kiryarê xwe yê şerxwazane berda û li ser masa diyalogê her arîşeyeka heyî bête çareserkirin çi arîşa girêdayî bê bajarê Helebê ve jî yan mafê di rewayê miletê Kurd û pêkhatê diyê Sûrî ku dixwazin li çarçovê welateke welatekî şaristanî, medenî, lamerkezî hemû bi mafê xwe di rewa şa bin. Îdî fere ser hikûmeta Sûrî wan soz û peyvê di heka da bike warê cêbicêkirinê de ne bi tenê peyvê li ser wereqê bin û. û kiryar nebin, bêguman wî çaxî wê baweriya xwe ji dest da, ne baweriya miletê Kurd ne pêkhatê Sûrî bi rejêma Sûrî namîne. Yanî ev ev grûpên çekdar berê xwe bike dema ku ew diaxivin hewtafatan didin, tekbîran didin yanî bi rengekê behsê Kurdan dikin, bi rengekê dijî Kurdan êdî Kurd ditirsin yanî ev e xirabtir bi serê ya bi serê Elewî û Durziyan îna bi serê Kurdan bînin. Tu zanî ev e hemû paşmayiyên kîjan grûpan e û li kî ve hatine zêhniyet û eqliyetê wan çawa ye. Yanî tirs ji vê hinde ye. Xelkê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd dibêjin bila em bimrîn baştir e em kevîne destê van grûpan ku bi awayekî hûvane me qetlîam bikin, têk kiçik jinê wan biben. Yanî ev e wisa ye tecrûbê van yên yên me tirsîdar hene gel xelkê. Kewate gel û girintiyeka nêvdewletî ta çend giringe hebît ku ev e dubare nebî. Ji xwe dubare bûye û bû çûye ser jî. Weke te gotî li Sweyda û li Peravê û erê. Bêguman weke cenabê te diyar kirî van grûpa backgroundeke xwe dijî mirovayetiyê heye bi rastî û kiryarê tîroristane encam dayne berî niha jî loma metirsiya mezin e li wê yekê de ye ku bi heman eqliyetê serederiyê digel pêkhatê Sûrî bikin ji wan jî miletê Kurd çi Kurdê bisilman bin yan ê Êzîdî loma Metirsiya qirkirinê heye bi rastî kiryarê di wan wisa xweya kirin berî demekî digel Elewiya û Dirûza jî wekû me li pêş gotî. Loma li vê derê erka li ser civaka nêvdewletî û erka li ser UN senterê di biryarê ku bi erkê xwe yê mirovayetî rabin û êdî sinûrekî ji kiryarê di wan ê şerxwazane û tîroristane re daynin da ku ew ew cînosaydê berî nuha hatîne encamdan dubare li ser destê van grûpê tîroristî dubare nebin. Birêz Seîd Cirdo Serokê Desteya Bilind a Bingehê Laliş li Baadrê diyen me bi gelê spas.